Tu niha dikarî ji me re ragihîn rewşa wan taxan ji beriya sê rojan heya niha bi çi awayî ye, bi taybet jî vê sibê? Belê, roj baş carekî dîtirê ji bo te û hemû kesên ku niha vê sibehê li me temaşe dikin û rewşa her du taxan dişopînin û meraq dikin. Bi rastî îro sê roj in qet topa baran, qet ev êrîşên bi dijwarî, bi çekên herî giran nerewestiyaye. Yanî heya vê kêliyê hîne jî şer û pevçûn, hîne jî bi çekên giran, bi tang û topên giran heya niha taxên Şêx Mexsûd Eşrefî û Benî Zeyd topa baran dikin. Rasterast malên sîvîlan çi kolanan dibin. Yanî yekser li ser erebeyan, malan, kolanan ê li ku derê be aha hûn deng jî dibihîsin. Yanî bi şeklekî bê ser û ber, eşwaî, ev her sê tax têne topabaran kirin û bombabaran kirin. Ji ber ku ji milekî balafira dirû keşfê ya dirûn jî heya niha ranawestiye. Ev sê roj in heya niha li ser ezîmanên her du her sê taxan ranawestiye. Ji xwe duh jî bi rastî bi dijwarî ji saet sisê em dikarin bêjin heya niha pir yanê bi awayekî pir bi hov û bi dijwar her du yanê tax têne topabaran kirin. Ji xwe di encamê topabaranê niha em dikarin bêjin ku bi giştî hejmarê birîndaran gihaştiye 57 birîndar û 8 şehîd ji ber ku duh di encamê êrîşê de welatiyek dîtirê gihêşta asta şehadetê jiyana xwe ji dest da. Him jî li milekî dîtirê du birîndar ew jî bi taybet li taxa Benî Zêd Balafira keşfê kirin armanca hedefê xwe û bi rastî yanê li kolanên man û em dikarin bêjin ku kedêrê tibî nikarîbû xwe bi wir ganda ji ber ku topabaran pir dijwar bû nesekinî him jî balafira keşfê hebû niha ew jî li nexweşxaneyê ne bi rastî yanê him sivîlan bi balafirê xwe dike armanc him bi tang û topên xwe dike armanc yanê heya vê kêliyê Bêdengiyek heye. Yanî tu kes ji bo bi taybet hikûmeta demkî a Şamê heya niha ji bo rewşa her du taxan ji bo van welatiyên şêniyên van her du taxan ku li vê derê xwestin ku bi aramî jiyan bikin lê îro roj bi rastî têne hedefgirtin, têne armancgirtin bi taybet ji aliyê van çeteyên girêdayî dewleta Tirkiyê. Yanî ez dikarim bêjim ku niha bi giştî yanî rewşa her du taxan heya niha topabaran, bombabaran ji aliyê balafira keşfê, Heya niha vê kêrê ji her aliyekî ve him jî bi taybet di hundir her sê taxa de hîne jî li ser malên sîvîlan berdewam dike. Li milekî dîtirê yanî rewşa nexweşxaneyê jî ez dixwazim bînim ser ziman ji ber ku ev zêdeyî çar pênc mehan e dûrpêç heye. Bi rastî û rû bi rû hijmarê birîndaran zêdetir dibe. Ji ber wê jî derfetên kêm in, bijîşk tune ne, derman tune ye. Yanî kedêrê tibî hijmarê wan pir kêm e. Û dîsa jî yanî li gorî derfetên di destê wan de hewl didin ku birînên wan derman bikin, hewl didin ku bi wan re bibin alîkar. Dîsa jî yanî bi rastî rewşekî gelekî zehmet e, yanî felaketek e bi rastî mirovî ye niha li her du taxan têye kirin, berdewam dike. Yanî em dikarin bêjin ku komkujiyan yekser bê serûber li derheqê xelkên li vê derê têye kirin. Ji ber ku yekser welatiyan dikin hedefê van êrîşên xwe. Kesek di vir de tune ye ji birî zarok û jin û kesên temenmezin û ji bilî hêzên ewlekariya hundirîn asayîşê ew jî ji bo parastina van her du taxan. Lê îro roj heya niha vê kêliyê bê serûber topabaran, bombabaran bi çekên giran li her aliyekî Şêx Mexsûd û Eşrefî û Benî Zeyd heya niha li ser sîvîlan em dikarin bêjin malên sîvîlan, kolanên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê heya niha vê kêliyê hîne jî berdewam dike. Belê Jacqueline gelek spas haş xwe hebin.